Digot Subhanallah. Lê belê hifzkirina Quranê de elhamdulillah şikir ji Xwedê fêhmê zêhnê me heye. Rojê ku carekê di duwa siya Quranê dirê wê nebikim tefsîr li cem. Di tefsîrê tirkî du erebî. Ya Îbnî Ebas û ya Celalîn yê erebî û ya Ehmed Fikrî ya Wiz û ya Hemdî Yazir her dika tirkî. Hava tefsîreke min li vê di hewa heye li vê di yek. Maniye vir jî. Ev jî ya Hemdî Yazir a. Tu Celalên tu Celalênê jî dixwînî? Celalênê jî elê û erê cem çi jî bû ez wê jî dixwînim a. Îdî ez hemûyê welo welo fêm nekim lê li wezna jî mala te di tefsîrna de wilo xweş loxetiya min fêm nakî. Îdî hina tênim xweş fêm dikim. Te feqetî te nekiriye? No no no. Te bi xwe bi xwe wilo. Binnî neçûme rojekê feqetiyê jî wekî neçûme mektebê jî. Ne tirkî ne erebî. Ema niha îro elhamdulillahî rebbil alemîn haza min fedlî rebî haza rehmet min rebî Îro elhamdulillah şikir Xwedê re Tirkiya vir de wê de ez zaf fêm nakim ema ku kete ya tefsîra Quranê wa wilo maşallah ji Xwedê weke erebî fêm dikim. Maşallah. Çend salî? 80 kete 81 yanî bawer bikim. Mekteb jî nexwendiye û medrese jî feqetî jî nexwendiye û mana Quranê dizane. Ya Dibêje haza min fedlî Rabbî haza rehmet min Rabbî zalike el-fedlu minallah û kefa billahi alîmen ve ma bikum min ni'metin fe minallahi thumma iza massakum ad-durru fe ileyhi tec'erûne ni'meten min indîne kezalike nezî men şekere Ve iz te'ezzene rabbukum le in şekertum le azîdennekum ve le in kefertum inne azabî leşedîdun fadlen mînallah ve ni'meten vellahu alîmun hekîmun. Dênê xwe bidî ma îro ji ber Dana Xwedê ye. Însanî her û karibê ji ber va ayate wilo û va çika bên meydanê ez bi ya Rebî elhamdulillah şikir ji te re ku hema fil heyata derê dinyayê ez kelamê te fêm bikim Û eşqa min jê re tê ku ez ayetekê bibînim, ayetekê ji xwe re Quranê de hifz bikim eynî weke vê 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 hedîsê ha ev hedîsa dibê dibê kîm Allah'ın kitabından bir ayetin öğrenirse öğrenirse Dibê 100 rekat nafîle namaz kılmaktan daha hayırlidir. Ev yek. Û dibê cennetin mertebelerî cennetin mertebelerî Quran Quran sayîsî ayetlerî qederdir. Kim Quran okunursa kıyamet günü oku ve yüksel denilecektir. Te safî bû? Îgem em çi bêjin ma? Û mesela Sêdayê Şêx Xelîl ka niha dîsa ji me re bêje. Ewa gote got sê mêvanê wî çûbûn. Te dî go go heşa go sê lewşe cem pêxember jî sallallahu aleyhi ve sellem go subhanallah bêje zanî tiştek ku eqlê min hebê hemû tişt aqil a. Bê Allah'ın en bê Allah'ın vergisi en iyisi akıldır û Musibetlerin fenasî bîlmezliktir, cehilliktir. Serê hemû tiştî aqil a. A Xwedê Teala dibêjî, Xwedê Teala dibê Xwedê Teala aqil beriya beqa mexlûqata aqil xulqandiye, çêkiriye. A dibêje ku aqil hebê miho tişta heqîqî ya rast ya xweş miho zetim dikî ya dî miho dest jê ji berdî. Dibêje mesela ma ser vê bi hedîsa ku bêjê dibê sê zilam hatine cem mala pêxember ku me ji darê îbadetê wî bê ma ka dirûma ye çawa ye. Ku hatin gotin go go ya Resûlê Xwedê go Allah me hatina tecrûba îbadetê te ka îbadetê te çi ye tu çi îbadetî dikê dirûma te çawa ye. Go pêxember sallallahu aleyhi ve sellem go de ka hûn her sêya xwe bêjin. Axir gote yekî go ma go ma ya te çi te çi îbadetê dikê hûn her sê pêşiya xwe bêjin. Go yekî go ya Resûlê Xwedê go go sala wext ez ê bi rojî bam. Go ez rojî naxwim. Go êvara tê şîr bixwim û nîta xwe rojî nim. Sala wext ez ê bi rojî mam. Go îşê min ev e. Go vê. Go tê dî go ya te çi ya? Go ya Resûlê Xwedê go ez dibê ez ez jina nayênim. Zewqa jina tam nakim. Yine halbuki Xwe Teala di Quranê de gotiye Zuyine linnasi hubbu şehwati mine nîsaî. Însan divê qîmet zanibê. Fîm kî? Divê qîmet zanibê. Vîca heşa ku pîrekê serê xwe şişt li va welatê banî va ber kevirekî de keçika wê jê li cema ku neqlekê dî îşçîkik ji qarşiyê ve hat ku bêraye ser milê wî ya. Got keçikayê got anam anam got ha got bak şuradan bir adam geliyor. Got jinkî halo çikî serê xwe hilda got ha ha kızım nerda? Got buradan geliyor. Got jinkî halê li mile ku bêraya ser milê wî ya. Got kızım bo got bu gelsin. Got bu bir ameledir got hayatından bir şey anlamıyor. Gulay ne tiştekî henî. Gulay şixulkê bêrew ye. Bêje însan ku fêm nekê weke va qasê ku pîrekê xwe dikujin û ez ê dine pîreka van qema fe'l eşet mizê. Halbî Xwe Teala di Quranê gote Zuyine linnasi hubbu şehwati minen nîsaî. Gote min di Quranê gote min muzeyyen kiriya hejêkirina zilama bal pîreka va. Ma ni'metê jiya pîrekê xweştir her dinyayê de. Îman baş qe wekî di ji va qet'amê dî zewqa pîrekê xweştir e. Heta bi qewmê Lût heşet zilam çûne cem zilama, enî Lût gota ku malmîras in û ku ne zewaciya pîreka xweştir e ji ya zilama, ev çi ev çi tofan bi serê we de hatiya? Go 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 çi bêje go şe Go ete'tune ricala şehweten min dunin nîsaî bel entum qewmun techelûna. Ê go hûn ê tenê zilama dikin û zewaca pîreka xweştir a. Ji qewmê Lut, Lut pêxember birazê Îbrahîm Xelîl bû. Ji qewmê wî ha Lîwat, mana ya zilama ye heşa, Lîwat. Ji qewmê wî Lîwat xwe elman bûne Lîwatê emel pê dikirin. Ji Lut gote wa, Lut pêxemberê Xwedê bû digot mal mîrat in û çi qewmiya. Ne zewaciya pîreka xweştir a. Xwedê Teala wa bi çi birê hilakê qewmê Lut? Qewmê Lut kevir li wan barandî ne koke baran, barana kevir li wan Barana kevira. Û gote Cebraîl jî aleyhî selam got vê erda wa, got destê xwe got miştera erd misixur kiriya. Got destê xwe halo bin erda wa re ke hilda banî bigihîne nêzîkê vê ezmanê dinyayê û halo biqulvêna. Got erda wa jî lo biqulvêna. Sero bino kir. A bi sero bino kir. Û Bayekî germ. Û baran jî Li wan baran barinka bo kevirikê sincî û yê cehenemê û qeteyrok li awerê ew barana wilo. Ji ber wê fiîla şenî'a pîs. A, ew qewmiya Lut li birine helakê. Hingî melaîket hatibûne ba bavê me Îbrahîm. Hatin, a, a, hatine mala wî. Hatibûne mêhvanê wî û got mizgîniyê bidinê da. A, a, hatine mala wî ku mizgîniyê jî bidinê ji ber qewmê Lut jî hatibûn. Îbrahîm bi çû golike qelew guran ji wan re. Nas nekirin. 12 meleket û Cibraîl aleyhî selam bi wan re bûn. Wey şiklê xwe guherandibûn, xwe kiribûne şiklê zilama. Însana da. Hekî meleket in ku hatine nav însana ku xwe neşiklin, xwe neşibihînin însana, însan wan temsîl nakin. Nika li wan mêzêne. Bêje xwe qilbane şiklê 12 xorta me bêjin. Piştî Birayim Xelîl got tu qey mêhvan in. Îdir rabû çû golike qelew ji ware guran anî halo xwana wan a bêhna we de danî hênî xwe dayê destê xwe halo na reylê na rejne kirçe na rejne xwanê naxwe. Êdî bi tikî ji wan tirsiha. Got çi mesela we ya xêr e. Anî got netirse got la texef. Got la texef got inna ursilna ila qewmin mujrimîna. Got me hatine ber qewmekî neqenc va. Got me ku qewmî got qewmê Lut. Got me hatine ber qewmê Lut bi me bine helak. Pêşî îhtîraz da wa kir jî. Pêşî heta got nê got ya Îbrahîmo got e'rid an haza got innehu qed ca emru rabbîka we innehum atîhim ezabun geyru merdûdin. Got ya Îbrahîm got bila xwe ji wa veka got ji teref Xwedê ve emir hatiye îmkana wê nîne em ê wa bine helakê. Qewmê Lut. Naxwe Îbrahîm mirecaet kir got hema çilo bê Wextê ku heme qewmê Lut bine helakê, ku heme çilo bê 300 dila malê misilmane va de heye. Go nîna. Go 200 heye go nîna. Go sed heye go nîna. Go 50 heye go nîna. Go fema wecidne fîha geyre beytin mînel muslimîna. Go ya Îbrahîm go di nav vî qewmê Lut de go zêdê mala Lut pê va, zêdê yek mala tenê pê va misilman nîna. Fema wecedne fîha. Geyre beytin mînel muslîmîne. Evê de yê dî zilamê dî jî got, got ya Resûlê Xwedê got ez ez ji nanayênim. Yê dî got ez jî bi rojî me û yê dî got çi. Ez bi şev narazim. Yê dî got bi şev narazim aa yê dî got bi şev narazim îbadetê lê dikim. Yê dî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got wellah zanê got zanê got zanê bira guherê got ez ji we ez ji we bêhtir ji Xwedê tirsim. Got wela ez zewaciyê dikim, jin jiyaniya û ev şêv carna dirabim saet ne îbadet dikim, tacida dikim û saet ne dirazim û erojna jî rojî digirim ji xeyr rojiya Remezanê, erojna çarşema, pênşema wan digirim rojî û hina dixwim. Bêje ma ez bêjim we bê çi? Bêje me jî ev her sî hejmar çi tecrûbe ye. Bêje ev her sî ke hatine cem Şêx Xelîl jî min got maşallah ji Xwedê re ez jî benzemîşî wa bûm. Bêje zilamekî min re got got ez jî cem Şêx rûniştî bûm, got bê ev her sî zilam hatine cem. Bêje biran û zanê meyzêne ji xeynî seyda, ji xeynî vî ilmê ha yê hedîsê û yê kitêba û yê tarîxa ku me camêrê weke we fêhm kirî û me xwendî me ne ku me di kitêba de me hin xwendine jî yanî delîlê me dîtina me xwendine jî. Seyda şi'reke gote, gotî, şi'rê gote. Bêje zanê meyzêne Madem kî hûn te gor wê bêja bêjin ya pêşiyê jî dest pê kin Bismillahirrahmanirrahim. Ax yadê, ax yadê. Ax yadê, ax yadê. Ez ketime vê mereqê, vê mexsedê, vê miradê. Û ez tiştekî fêm nakim ji vê dinyayê, ji vê heyatê. Û tu çi bî darê axretê tu ji min re xeber nadî. Ez niza ez nizam roja qiyametê halê min çawa bî. Pîşê insana bi rişwet û bertîla çê nabê û bi mal û zaroka ti feyde li wan nabê. Wela tuxzînî yewme yub'esûne yewme la yenfe'u malun wela benûne illa men atallahe bi qelbin selîmin. Dînê xwe bijî. Ah. Ah. Ax bira, ax bira. Damarê laşê min sekinîn. Dinanê min derbekî ketin, dinanê min hedimîn. Mizê, mizê hewlû heqete lû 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 wejî ha. Mizê, ha. Divê min dibînin. Mana zamanekî ez we cantir bûm. Ha, wilo li her kesî tê. Dinanê min derbekê ketin, dinanê min hedimîn. Û her du guhê min ker bûne, her du guhê min xitimîn. Û her du çavê min tarî bûne, her du çavê min xubinîn. Û ev vêca tiştekî fêhm nakim, aqlê min û fikrê min sekinîn. Ax, ax, kanî dem û dewranê ewilî. Wele ê qîna te bî vê gel di heyata darê dinyayê tu nayê ser kewna ewilî. Em dênê xwe bidîn bê çi mecî. Ev şeirê ha ti kitêba de nînin. Ha, ha di vir de ne. Di qelb de ha. Ha ji ber vê dê ez wilo bêjim. Nexwe di kitêba de nîne weka Qiseta Feqhê Teyra, weke Mem û Zîna. Ev hene di kitêba de hene qisetê wa ya Feqhê Teyra, Mem û Zîna û axir hemû. Eva min ne wile ya. Ev yeke dît got ez çima wa bajarê Banî. Dîdî hema bêjî. Ka wê jî bêje. Mane hema xwe pê kir min bêjî ku zatim bikî esir. Zatim dike. Ev welatê Banî ne, ev welatê Banî ne. Miletekî zengîn e, texsîr divê dêrîn e. Serrûtin efendî ne, miril bîra wanî ne, şeytên re yardimçî ne, ji awa here delxeçî ne. Ev dunya zor û zehmet e, ev dunya zor û zehmet e. Ev dunya pir xeflet e, çi qewmî di wextê me de, bigirî bi ser halê xwe de. Şeytan ketiye pêşiya me de, heta em herne qebrê xwe de, ji qebrê re bi qiyamet e. Deftera destê te de, hesabê destê te de, tu poşmanî di qelbê xwe de, tişta borî bi şûn te de. Emanetê mil te bê, tu tovê qet berneda. Ve tûbû îlallahi cemî'en eyyuhel mu'minûn le'allekum tuflihûn. Estağfirullahal azîm ve etûbû îleyh. Ma tê çikê ji milk û wara, ma tê çikê ji qehf û qola va qepala. Di dinê xwe bidê Muhemmed malê xwe tişî qehf û qol kirine ne wilo? Ma tê çikê ji milk û wara, ma tê çikê ji qehf û qola va qepala. Ev dinya her betala, ev dinya her zewala. Zistan borî ev bihara, havîn borî ev bihara. Emrê te çû sal bi sala, te ji xwe re nekir zad û kara. Ez bi ecîb ji kul û qehra, gidî şeytan pîs neyara, ev çi xafleta hay hewara. Iqîne te bi cemî însana vî wextî î di xafletê de ya. Ku tu li heqîqetê herî, tu li mana Quranê meyzênî, iqîne te bi însan dirbekî di xafletê de ya. Însan wextê însan li kelamê Rebbê xwe nepirsê nebî ka ev aya çi dibêjî, ev çi helal e çi heram e, de Xaliqê me bêjî. Nengo Xwedê nas nakî. Ê Xwedê Teala gote ya ebdê me xeleqel însane min nutfetin suma min eleqetin suma min mudxetin. Nutfet min menya bavê min huwa elaqet ew menya bavê min di erhamê pîrekî de mala zarokê de dibe xwînik. Ew xwînik dibe parçe goştê hal hê rih nate ser. Rabbê alemî noka rih berdê ser dike însan. Ê madem kî Rabbê alemî dibe ya însan û dinya de li min bigere ha tê min vînê tê gihê me. Bi dinyayê de li min bigera. Bi de Rebê Alemê dibê ya ebdê min ya însano ya ebdê min dibê min nas ka û dibê xwe rast ka û dibê xwe nas ka û dibê xwe xilas ka. Mana ev ne şirteke heqîqî ya. Mêrê qet ew ku xwe xilas kir roja qiyametê ji ezabê cehenemê xwe xilas kir. Mana zilam pîreka xwe venaçê û pîrek zilamê xwe venaçê. Kur bavê xwe venaçê, bav kurê xwe venaçê. Dê weledê xwe venaçê. A roja qiyametê In kullu men fis semawati wal ardi illa atir rahmani abden leqed ehsahum ve addehum adden ve kulluhum yewmel qiyameti atihi ferden. Bêjî ferden bi tenya. Rebbê alemê bi êqîne we bi melaîketê ezmana û ehlê erdê cin û însan roja qiyametê temam wiha hal û serê xwe tewêne bi ebdîtî wê êrin baskî min da. Bi ebdîtî, cemî'ê melaîketa, cemî'ê cina, cemî'ê însana. Bi ebdîtî wê çine Xwe Teala dibêne bal min va. Û dibê êqîna we bê cemî'ê we min hesêb kîlo min hejmardiye yekî xeletî nav we de nîna. Û roja qiyametê hûn ê yeko yeko êne hizûra me, êne berî fadê. Ve kulluhum atîh yewmel qiyameti ferden. Ferd bi tenê ya. Lê dêne xwe bidî, dêne xwe bidî gelî camêra em hejiya mojba tiştê haylo nîne mizîne em xafil in. Însano ti însan î û ti gelekî bi xatirî ti qîmetê xwe nizanî û ti zalim î bê wijdan î. Tu gunehkar î, bargiran î û li dinyayê tu xafil î, li axiretê tu poşman î. Eynî ayetê lo dibêjî. Di roja qiyametê dibêjin bê Rabbena Rabbena xelebet aleyna şiqwetuna we kunna qewmen dalîna. Bê ya Rabbî neqenciya ma qismek însana lo dibêjî yê neqenc. Ya Rebî neqenciya me zulm xilbayî li me kir em xafil bûn em ketine vî halî de. Rabbena axrijna minha fe in udna fe inna zalimuna. Ya Rebî me ji vê cehenemê derbêxe ve bide dinyayê em ê vê ji îbadetê te spehî kin em ê îmanê bi te ênin. Em zanin me mala xwe xira kir em bûne zalim me mala xwe bi destê xwe xira kir. Xwe Teala dibêje Baş e ser çavan. Fîha we la tukellimûnî. Xwe Teala dibê neşexilin vê pirsê ji min nekin ez we ji cehenemê dernayexim. Qale ixsa'û fîha we la tukellimûnî. Ev dunya dunyaya, ev dunya dunyaya, ev dunya fenaya, cihê kul û derdaya, cihê kul û xemaya, gelî bav û biraya, ev dunya kes nemaya, ev dunya kes nemaya, axiret cihê rastaya. Axiret cihê teqwa ya. Îman ewliya. Di Rebbe nebîkî Xwedê li ser wê dinya bîne. Pêxemberekî bibîne. Newxê îro nebîkî Xwedê hebana, û vê qisa cem kê bi çi bê, çi bê ya nebiyê Xwedê ya qencê Xwedê ya ebdê Xwedê. Ka ji me re bêje. Ne yek nemaya. Yek nemaya. Di timam şûne darê axiretê. Bijî însan ku aqilê mirov hebê ji xeyrê û bavê ma ku li pêşiya me çûn. Bijî eqqa pêxemberê Xwedê û qencê Xwedê timam şûne darê axiretê. Demekî axiret cihê rastiyê ye. Hey hewara, hey hewara, ji kul û derdê va zalima, va kafira, va ehmeqa, va xafila, va nezana, va cêhila, dunya girtin ji erş xwe dila. Çawa çêkîm quwet nîna, çiqa bêjîm feyde nîna. Kur xayîna, keç xayîna, jin xayîna, çawa çêkîm aqil nîna û dinya gewrêk pir şîrîna. Ma ne wilo ya? Zîn? Qurana we xwendî malê hine de keça wa li wa xayîn a. Kurê wa li wa xayîn e û jina wa li wa xayîn a. Malê hine de belkî hemû kesî ne wilo bê. Xwedê we muhafaza bike ji malê wilo. Amîn. Xwedê xweş xwedê Em ê misadê xwe bin hera demira bin. Belkî şixulê wiha bê. Hûn mêvan in. Seyda me ne bes e tu. Bes e Xwedê xêra te qebûl ke. Rehmetullahi aleyna ve aleykum ecmaîn. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te razî be Seyda. Mêvanê me jî ew jî şixulê wiha bê herên bêge jiyane belkî. Xwedê xêra te qebûl ke. De ka derê veke bê ma ka deqiqekê bê ma girtiye ka derê veka. Tamam ez ê şanî te bikim. Ha ku girtibê. Na na girtiye înşallah ez ê ana şanî te bikim. Dewla.